هەفتۆ ناپەژێینەن، هەفتۆ دشەممەتینەن، زمانên wan dirêjin pirbêj û gotarbêjin. Lê dwarê jiyanê da zibilgeh û qirêjin. Parestvanên durûtî, evîndarên parçîtî, hêvî ji wan çendîn dûr e, yekîtiya wan zûr e. Çanda partîtiya me kûratiyek dijwar e, talîzûkeke girs e, nakûkî têda kar e. Hişê Kurdî bindest e, kî wê rake bindestî, rewşek bêzar ew têda, her tişt bûye partîtî.